Silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz bo bîner û guhdarê televizyon û radyoya Badînan. Eva min hûn geştinê xelekeke din ji bernameyê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi Êzdiya vê girêda ye. Bînerê ja di vê xelekê de di li ser pîroziya Perestgeha Laliş axivîn. Dîsan şik ew cejn û helkeftên têne gêran di vî cihê pîroz de. Dîsan şik nêzîkî sê salan e karê nûjenkirinê li vî cihî tête kirin. Ev pisyar û çend pisyarê din şik dij mamostaya hêja Şêx Marwan Keyn ku nivîskarekî Êzidî. Tu bi xêr hatî Şêx bo bernameyê Stûna Miraz e. Gelek spas. Spasiya we dikim ku em we îro em mêvan kirin li vî cihê pîroz. Memnûn sax bot. Mamosta em şê pisyarê dest pê bikin ji ber ku em niha li cihekî pîroz yê Êzidiya ku ber ku ev cihekî bijîn yekemîn cihê pîrozê Êzidiya li cîhanê xirê ez bêjim ev ye. Heka ma behsa pîroziya vî cihî bikey, kevniyatiya wê bikey. Elbet li pê tekstê dînê me an ku pê tekstê Êzdiyatiyê pîroztirîn cihê li ser rûyê erdê sebaqekê qewlî dibêjit eve tekîd dike dibêjit patşaya û her heftiyar e li merkebê bûne siwar e lalişê sekinîn ku heq war e. Li wî demî de hêj berî laliş bêt û ku dinya hemî behr bû. Li Wanê Xwedê Teala nijyara lalişê wa dayî û piştî laliş hatî ji nûga dinya wa çêbûyî li wan bêjit laliş ku dihate li erdê şîn bû nebate pê zeyînîn çiqas kinyate. Hingê dinya pê zeyînî û dinya kok bû. Anku laliş hêvênê erdê ye. Yani bi dor mitolojiya Êziyan ku bin û laliş bêjin bîdayeta tekwîna erdî ye, bîdayeta tekwîna çi bi beşeriyetiyê bi te li vê derkê? Helbet wekû sebeqa qewlî tekîd dikit ku demê laliş hatî dinya we çêbûyî û piştî hingê însanetî wê çêbûyî. Ev jî li pê wan beyt û sebeqa û qewla. Bele Şêx Hekem bêjin cejn û helkeftên Êzidiyan di vî cihê pîroz e. Yani em bînin ku ew cejn û helkeft teqrîben zorbeya deverê têziya têne. Lê para bitirî ji wan cejn û helkefta li vî cihê têne gêran. Egerê gêrana wan cejnan çi ye di vê erkê de? Belê. Helbet wekû te amaje pê dayî çendîn cejnê me li Perestgeha Pîroz a Laliş têne gêran. Ji ber ew cejne hindek rêwrism li wan cejna hene. Ew cejne wextê Lalişê bêne gêran li gund û cihê nişteciya Êzidiya nayêne gêran. Wekû cejna Cemayê ku mawê heft roj e. Ev cejne dikişînê Êzidî ji hemî devira qestkinê tiştekî teban warid e ev e. Her kesek dizanit. Li vê derê Babê Şêx. Yani kesanên piştdar bin van cejna de kî ne? Kesanên bi zelamên ayînî ne yan jî her kesekî bibêt piştdar bikin? Helbet li pêşiyê kesên ayînî, civata ruhanî û serderiyên derçkên xasa û piştîngî xelkek hemî tête wê derê û rêwrismên taybet li wê derê têne gêran wekû qapaxa qaydiya û Berê şibakê demê tête swar kirin û dîsa her heft roja sema tête kêşan. Ew kujan heft roja çi îde? Ew çi cejne dibêjin? Ew cejna cema ye. Beyta sibê û beyta êvarî dîsa zadekî taybet tête çêkirin ku dibêjinê simat li ber derçkê xasa hemî micêwir çêdikin û li şîlana Şêx Hadî jî tête çêkirin. Ev e ku ev rêwrisme li gunda nayêne gêran. Tenê li perestgeha pîroza Laliş têne gêran. Dîsa cejna çilê havînê û cejna çilê zivistanê her dîsa rêwrismên wê taybet in. Belku ne weke bo mawê sê roja dîsa têne gêr têne gêran ku dîsa beyta sibê û beyta êvarê û qewal def û şibê ba dibêjin û nesê mishabetê û qewl tête gotin û Simat tête çêkirin û. Simatê kî çêdiketin yanî her kesanekî bê têrke yan jî hindek kesanê taybet heyne ku wê simatê çêdikin? Helbet her tiştekî idlalişê de î pîroz e, pîroziya xwe heye. Yanî her zadekî ew xelkê qesta perestgeha pîroz a Laliş dikit, ew zadê çêdikit dibite simat. Li gorey bîr û bawerê me Êzidiya. Lê simata dî a ew ku em behsê jê dikin ser serderî çêdikin, serderiyê Xasa li vê derê mala feqîr metbexçiyê mala Şêxadî ne, li şîlana Şêxadî ew ji simatê çêdikin û li demekî taybet de helbet deynin xelkê simatê dikin. Bele Şêx wekî ku te behs kirî jî ku Pirizgeha Laliş hemû pîroz e lê hindek cihên taybet heyne ku pîroz ku xelkek seredana derkê biketin wekû dara bijîn cihê av lê yani tiştekî pîroz. Bêguman. Bêguman. Helbet ku em dibêjin li pê bîr û bawerê me. Dar û berê gelî Lalişê hemîd pîroz e. Ew çende jî diyar e di demê her kesê Êzidî li binya pira silatê demê têt, li wê derê xwe pêxwas dikit wekû rêzgirtinek wekû bo qudsiyeta vî cihê pîroz. Lê demê tu tê di hundir de hindek cî hene bi kaniya spî, hin kaniya spî pîroztirîn. Kaniya spî cihê morkirina Êzdî ye. Belê, her kesê Êzdî divê bête morkirin, morkirin ji ser derya ser deriyê kaniya spî hindeke avê lê dikit û ewe mor dibit ew kesa. Her kesî Êzdî divê bête morkirin. Dîsa kaniya Zimzimê, dîsa kaniya Kulava û dîsa kaniya Memê Şivan ku dikevte jêriya Lalişê. Ev her çar kanî pîroz in Lalişê. Dîsa me çendîn dar wê hene. Darê pîroz li Lalişê wekû dara Gulhinara Şêşims, dara Qelendera, dara Qewala, dara Singa, dara Leylê. Ev pîroz in dara Xewê, dara Nezerê. Xelkek tê ku di wê baweriyê de ne demê pirtkik ji wê darê dibin ku bo hindek êşa bi kar tînin û li wê bîr û baweriyê ne ku ew êşa demê wê darê bi kar tînin ji xwe re. Yani tu behs kir yani dilekî paqij, dilekî safî bêtir. Bawerî wextê baweriya xwe pê tînit li gorî bîr û bawerê me ku xudanê wê darê, xudanê wî gelî li hawara wî çitilewanê bi kar ji tînin. Dîsa me çiyayê pîroz li Lalişê hene. Em niha di me behs kiriba Şêx, em niha dibînin ku Pirêzgeha Laliş pîroz ku di nava sê çiyayê de yanî nîveka sê çiyayê de ye. Eka bo me behsa van çiyaya bikeyî mesela ev çiyaya Erefatê êdî çi çiya ne bi Helbet ji ber êzdiyatiya me yanî eka tebîetê vê girêdaye. Demê Laliş hatîka çawa xwezayî vê girêdaye. Yanî ji qudreta Xwedê nava van her sî çiyayê de û ev çiya jî herêkê navekî xwe heye. Wekû Çiyayê Erefatê rê û rism li wê derê têne gêran. Xelkê qesta Çiyayê Erefatê dike, demê qesta Lalişê dike diçite wê derê û dîsa li cejna cemayê li roj sema li wê derê tête gêran. Semak li wê derê tête gêran. Şêx behsê çekê behsa semayê bike yanî careke dû tu behsa semayê dikî. Sema çi ye? Sema govendeke dînî ye. Kî pişdar bi tê de? Belê rê û rismeke lalişa pîroz tête gêran rojê cejn û helkeftên taybet lalişê têne gêran. Helbet feqîrêkî bi xerqe hil û tancê şîxa dî li ber xwe dikit û dîsa kesên semaker du rêza li pê wî herêkê xitwe xitwe destê destê rastê deynine ser milê çepê û Demê pê xwe diavêjin pê dî pê re dixweşînin wekû rêzgirtinek li dor nûra çeqiltoya hilkiriye ew li gorey bîr û bawerê me ku ew nûra Xwedê ye û reqseke dînî yan jî sema li dor re çin û tên û wekû rêzgirtin li dor nûra Xwedê Teala re çin sê cara. Belê eke me behsa van çiyayê bike Şêx. Belê ew çiyayê Erefatê çend rê û resm li wê derê têne geran Qesta wî çayî dikit yanî wê demê têt lazim qesta wî çayî bikit li wê derê tewaf bit sema bi roj tête gêran dîsa çiyayê hezretê li wê derê pê hindek sebeqê qewil ku demê Mîr Brahîm Adema qesta lalişa pîroz kirî Hezreta wî ew bûye bête geliyê Lalişê Lewanê hatiye wê derê ew beriya hingê navik hebit nizanim bes bêjin çayê Hezretê Hezreta wî ew bûye were Lalişê bibîne Lewanê hate serê çayê Hezretê û gehît û Laliş dît. Çayê Mişretê jî demê ew şêxên li Bexdayê her 40 şêx hatine cengê Şêxadî diviyabûne kerameta Şêxadî bibînin. Şîxadî çendîn mucîzatê xwe nîşa dan demê Zimzim de. Her ewan baweriya wisa pê neanî, hetanî çûne serê çiyayê Mişetê. Li wê derê Şîxadî di karê wî yê xêrê di awê Mewdûs û Gudara bêt ku hindek mucîzat kirin û kerameta xwe nîşa wan da hetanî wan li wê derê qebûl kir. Em dibêjinê çiyayê Mişetê. Niho jî hemî sûre ye. Sûriye bilind kiriye belku hinek ciya pêşiya me de belê mêterekê bilindtir jî gelek cî gelek gelek fire ye belku 25 mêtera qetrê wê yê evî û şêweyê bazinî hatiye avakirin. Welê Şêx bêjineke no nêzîkî sê salan e bêjin dest bi nûjenkirina vê cihê pîroz tê de kirin. Hûn wekû nivîskar û ku belku çê bed rojane hûn seredana vê cihî dikin. Nûjenkirina vî cihî hûn çi hat bînin? Helbet dirêjayiya dîrokê de Laliş belku êrîş li ser hatine kirin, belku carigê diwa bi tiriş du cara waş destê Êzdiya derketî, lê carige dî piştevaniya hevalên Êzdiya Laliş zivirandine û bêguman wextê tu cî de bî tu dikarî hin gorîna tê de bikî. Erê ew guherîne bêjin ew guherîne ser bêjin ser sîstemekî kevin têne guherîne yan jî ser sîstemekî nû ku sibê ew mêjoya kevin ya êziyan bête hindakirin? Na na wext tiştê min dîtî yanî ku ez niho berê xwe demê belku heyvê şeş heft car e belku belku bi tir ji carna em tên berê xwe dinê. Ew tiştê yê ku nûjenkirina wî ji 50 sal her ve diyar e yanî tê de hatiye kirin. Ew destê xwe nakine wan tiştê ku kevnatiya wê gelek gelek dûr û dirêj belku hindek tiştê tê de niho 400 500 sala wê sereborî nûjenkirin çi destkarî tê de nehatiye kirine. Û ev şêwê niho çêj dikin wekû van şêwê ew ê mîsraiya ku ku qewsek vî şêweyî tê çêkirin çendîn wekû avaya Hesilmaman û ya Şêxmend û ya Nasirdîn û ya Şêxobekr û her dîsa ya Pîrê Bû û çendîn ciyê diyên pîroz li vê derê hemî ji bi êk têrazî bi êk şêweyî ez Tu dikarî bêjî eva jî bû esrek. Yani endezyarê taybet ser heyne endezyarê taybet heyne ser yan jî herêk alî xwe bi Ne helbet lijneke hatiye pêkînane yanî ji endazyarên ku ku vî mecalî de zîrek û helbet harîkarî û piştevaniya civata ruhanî ewan jî lijnekî çêkiriye ku bavê çawîş her Xwedê Teala xilmeta wî qebûl kir ya hemiya jî qebûl kir. Dîsa li vê derê em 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 dengê xwe gihîne hemî wan heval û biradera ew ê dibin harîkariyê bikin. Ez bawer dikim gelek cihê dîwê man ku ku muhtac in xelkê xelkê êzdî destê harîkariyê dirêj kit û evan ewan cihê dî ku nûjen bikin pêdivî nûjenkirinê ne. Heger hat hinek cî belku li demekî de bi çematoya hatî çêkirin ne bi şêweyekî wisa. Xelkî giş xwe Şevekê endezyarî yani yani anî kevin. Bes niho şêwegî li ser binyateke gelek yani li ser wê kevinatiyê ava dikin û destê xwe nadine wan tiştê ku ku wextê berê xwe bidinê kevine destê xwe nadinê. Lê eger hat û berê xwe dayê ve tişteke ne ji mêj hatî nûjenkirin van berê çargoşe bi şêwegî ciwan endazyarê ku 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 serperiştiya wê çendê dikin. Tiştekî ciwan derdikevin. Belê Şêx te behs kir te berî te gotî her kesanekî bêjin pira selatê derbas bitin haşe pêlavê xwe danîn tu bi ser dikevitin. Boçî pêlavê xwe danîn yanî eger çi ye? Helbet pira selatê ew cihê tê li pê bîr û bawerê me li pê mîtolojiya me kesî êzî demê tê lazim xwe pêxwas kir sê cara wê derê re bi xar baz tu her tu werin. Ser pira silat e. Pira enzel ya enzel. Enzel an ku ji ezel de heye te. Her her ji kevn de hebûye. Her ji hebûna laliş demê laliş hatî ew pira wa hebûye. Kesê êzdî demê tê den her kesekî em êzdî dibêjin her kesekî pê li rûyê erdê kirî gunehkar e. Erdê Xwedê her kesekî pê lê kirî gunehkar e erd de guna bikit jî. Lewanê demê tê te lalişê divêt însanekî paqij bit. Ruh û qalib her du cesediyen û naxê wî de jî. Were sê care dewrê dirê re heret xwe ji guna paqij dikit û têt li ser hewda ew hewdê ji ava kaniya spî tên li ser her du hewda destê xwe şot û sêmistî avê li çavê xwe dikit û ji nû çit ziyaretî dibitil kaniya spî û li derê mîr re derbas bite derê qapiya miraza û li wê derê. Belê Şêx me hindek kes heyne ku ji ber ku gelek kesanên xerîb ji têne hêrke yani nê dê seredana vî cihî dikin gelek cara ew nizanin çi rêwesm têne geran yani çawa bête jorê pêlav bê pêlav yani çawa bête jorê erê me hindek kes heyne li lalişê ku ew mêvane bêştewan pîroziya lalişê hinde lazim tu ho bikeyî bê pêlav bê tiştek heye yan jî divêt bête çêkirin tiştekî baş ku li ber dergehî mesela ev Belê. Bêguman ewan her çende îdare wa heyî. Bes hege hatibû ev îdare berferetir lê kirbana. Berferetir lê kiribana da ew kesê zaîrê hatiba hema her li pêşiyê ewan yan jî hindek wekû delîl rişand hatibane çêkirin wekû delîl taybet bi lalişê ve ew kesê zaîrî bêtin dabanê û ez bêjim yê baştir bû. Her çende babê çawîş li vê derê wekû ew ê îşrafê li ser ewa lalişê dike. Sîdayê Luqman jî ku demê zaîr bêtin bi karê xwe re bibe. Şêx belkû demê me ji kêm ma. Heka bo me pirsiyara me dûmayekê ew bit hebûna vîrusê korona di vî demî de çend kar tê kirin cejn û helkeftên me kirîne. Belkû nê tê zêde belkû am jî ya kirî bes taybet jî tê zêde. Bêguman piştî ev vîrusê yê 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 gelek gelek metirsîdar hatî te dît hat û ezîzên xelkê birin bi rastî yanî rojane we dît ku ku ez bawer dikim kes nema bacê xwe ji vê çendê neda. Li pêşiya min li vî cihê pîroz in hîviyê ji Xwedê û vî cihê pîroz ku li dîwana Rebbil Alemîn hîviyekê biket û evê êşê careke dî bi ser çu însana de neyînit, xelkek careke dî bi dilekî xweş bijît, bêguman tesîr kir. Yanî demê hat û ew kesê bê te lalişê her dîse kemamê rakit û yan jî heta hate qedexekirin fetreyekê alemek sera vê çendê nedit. Ev jî baş bû bi rastî ta radeyekî. Niho jî hege hat û Xwedê nekit ev moca niho têt li vî cihê pîroz ez dengê xwe digihîme xelkê. Xelk demê qesta vê derê dikit iltîzamê bi wê çendê bikit da ev vayrose berbelavin nebit. Belê spas bo nivîskar Şêx Merwan Kîlo ku tu mêvanê bernameyê Suna Miraza bûyî pê van pêzayîna li ser Pirêzgeha Lalişa Pîroz. Gelek memnûn ku tu îro pêşdarî bernameyê me bûyî. Spas. Belê bînerê ji lêrke matiniya dimaya vê xelekê ji bernameyê Suna Miraza heta xelekeke dî û mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.